ji destpêka destnîşankirina berbijêrê Partiya Komarî ya Neasayî bo hilbijartina serokatiya Amerîka di hizêrana Aborî de kardarê got tu carîkarê siyasetê nekirbû ragihand got ew dixwaze bibe serokê Amerîka. I am officially running. Ez bi fermî xwe berbijار dikim bû serokatiya Amerîka û ez wê careka dî mezinahiya vî welatî vegerîn me ve. Di dema ragihandina berbijartiyê de Trumpê di nav malbata xwe de diyar bû di avahiya xwe de ya got navê xwe lê kiriye got beşekê mezin ji ked û xebata Donald J. Trumpê diyar dide. Li Queensê li New Yorkê di malbateke zengîn de ji dayîk bû. Bavê Fred Trumpê firoşkarê avahiyan roleke serekî û bendoreke mezin di jiyana wî de lîst. Bavê wî gelekî desthilatdar bû, birêvebirekî gelekî bi daxwaz û dijwar bû. Bêguman Donald karakter û kesayetiya xwe ji wî wergirtiye. Xwendina wî di dîbistana navdar Wharton ya darayî û karê wî di kampanya bavê wî de ya avakirina avahiyan de li Queens û Brooklynê hiştgo bi gaveke mezin ew derbasî jiyana menhatin bibe. Trumpê di sala 1971 de kampanya bavê xwe birêvebir got ew rastî kêşeyên dadweriyê bû. Ji ber got kampanya wî biryarên nijadperestî di karê xwe de bikartanîn. Ew gilî wê careke din bê pêşiyariya wî di helmetê hilbijartinê de û ew rastî rexneyan hate ji ber helwesta wî di derbarî penaberê Meksîkê de. They're bringing drugs. Ew mixederata tînin, ew tawanan bixuratînin, ew destdirêjiya seksî dikin. û ol Donald J. Trump is calling for a total and complete shutdown. Donald Trump daxwaza rêgiriya yekcarî li hatina misilmanan bu Amerîka diket, heta nûnerên welatî bizanin ka çi çê dibe. karên wî yê di destpêkê de û serkeftinên wî yê mezin û avakirina wî avahiya Trumpê ya balkêş hiştin got zîrekbûna wî jî hatîbûna wî bê berçavê mîdya û ewana wê rolekê bilîzin di kampên wî yê hilbijartinê de. Doing business in New York. کارسازی لی نیویورک پێدوی بە کەسێکی بەهێز و خەباتکار هەیە. دۆناڵد ترامپ کارسازێکی ڕاستینê نیویۆرکە. Her wisa jî têkçûnên mezin dê kazînoya wî de ya got têkçû û qelaş bû û ziyaneke aborî da ser jiyana wî ya kesayetî de ew dema got Amerîka di zor û zehmetiyan re derbas dibû. New York is it's the biggest market. Dematê serpirsa karsazî û milk û xaniyan li Amerîkawî çaxê New York mezintirîn bazar tê. Donald Trump karsazekî di asta navîn dabû. Gelek kes wiha difikirin ku ew kesekî serkeftî normal e. Bi sê carên zewacê re û du berdanên gelemperî û pênc zarokên yên got bi rolên di hilmetên wî yên helbijartinê de jiyana wî ya kesayetî balê dikişîne wekû karî wî. Careke din bûyereke taybet tê di jiyana wî ya taybet de derket holê di dîbeta da wî de. Got tomareke dengî bi dengî wî hate belavkirin li ser destdirêjaya seksî lê dijî jinan. Got wî ev tişta mandel kir. These vicious claims. Ev gazintê tê nekirin bi yekcarî şaşin. Donald careke din ji tengaviya derket û derket berçavan. Di sala 2000 de wekû kardarekî bala xelkê kişand dê bernama xwe ya televîzyonê de ya bi navê şagirtên kar. You're fired. Donald bû dengekî siyasî di dema got wî ragihand got Serok Obama ne li Amerîka jî dayîk bûye. Wî careke din ew tişmandel kir dê hilmetên xwe de. Hillary Clinton. Hillary Clinton û kampêna wê ya sala 2008 bi şaştî dest pê kir û min dawî pê înat. Trump karî bi zora 16 kandîdê komarî bibe dê pêşbeziya serokatiyê de bê dengvedaneke berçavê di navê dengdanerên Emerîkî de. Ew xembariya mezin ku demeke dirêj hebû ji xwe re karanî. û sûdwergirtina ji rewşa sîstema siyasî ya aloz ve. Ez ditirsim firtûfêl bikevne helbijartinan da. Trumpê bi ser navê xwe yê mezin wekû kardarekî wî navekî din li xwezê dekir bi navê siyasetvanê gelîrî. I am with you. Ez il gel tema û dê bûte şerî bikim, wez dê bûte serkevim. Win for you.